Jiyan Hisên, endama Koordînasyona Meclisa Jinê ya Bakurê Sûrî. Îro 11 meha şeşa 2021 em kongrê xwe yekemîn yê Meclisa Jinê ya Bakurê Sûrî li dar dixin. Li gor rêziknameya me ya destpêkê ya ku me meclisa xwe yî destpêkê ya tesîsî ava kir, di 14 meha şeşa 2019 de me ava kir. Li gor rêziknama me yî destpêkê gerek salê carekê me kongrê xwe li dar xista. Beş ber ku rewşa Bakurê Sûriyê ku tê derbas bû taybet piştî dagirkirina Serê Kaniyê û Girê Spî ku me nikarîbû ev hijmara jin kom kiriba, rewşa ku herêm tê derbas bûn taybet di milê xwe yê leşkerî û siyasî de me nikarîbû kongrekê ana li dar xista û taybet dem piştî demekê jî belavbûna nexweşiya korona ku li cîhanê belav bû taybet li Bakurê Sûriyê jî çawa belav bû bandorayê li gel kir me nikarîbû kongrekê wilo li dar xista. Lê me ana dît derfet heye ku em karin kongrê xwe li dar xin, kongrê xwe yekemîn. Di vê dema ku taybet ana ku em tê derbas dibin çiqas rewşnî hesas û êrîş ku ser herêma me heye û taybet çawa ser jinê jî tê kirin. Rastî em karin nirxandina du sala ku meclis karibû karê xwe kar û xebat kiriba gelek pêşinyar û biryar ji yanî ji kongreyê tesîsî derket. Ew kongir heta gav encamekî gavnî pir avêt yanî. Lê di hundirê wê de me du komîteyê xwe yê sereke avêt. Yek jê taybet ku em çawa karibin jin di milê xwe yê destûrî cihê xwe di komîta me yê destûrî de bigire. Ji ber ku em bi ber destûreke nû diçin taybet ji bo Sûrî me dixwest rola jin jî tê de hebe. Rast e belkî em zanin heta niha jî Bakurê Sûrî tê tehmîşkirin, tê îqsakirin ji jina destûrî ya ku ji bo Sûrî tê hazirkirin. Lê em her û her hewl didan didin ku em komîta jin hazir bin ya destûrî. Pelkek me yê destûrî hebe dema ku em beşdarî wê komîteyê bibin wek Bakurê Sûrî û taybet jin beşdar bibe em bikaribin bi rûyek xwe ya jin rêxistinê jin Bakurê Sûrî de em bi wê rûyê derbasî wê komîteyê bibin. Li kêlek wê jî komîtek din hat avakirin komîta qanûnî bû. Ew qanûn jî taybet ji bo qanûnê jin taybet qanûnê jin ev demek tê belavkirin bêtirî xwe li herêma Cizîrê dihat tebqandin. Lê me dît Pêkhateyên me yê ku li Minbicê, li Reqayê, li Dêrezorê, Tebqayê gotin em dixwazin ev zagon li cem me jî bê tebqandin. Ji ber ku rastî bandora adet û teqalîdê civakê li wan pir zehmet bû. Gewazî ji wan bû ku ev qanûn li wê de jî bê tebqandin. Ji bo wê jî me komîtek ava kir. Berê komîtek hebû ya ku qanûna jin ava kiribû ji Meclisa Edaleta Jin bû yanî û Malê Jin. Me ew komîte bi navê Meclisa Jin ya Bakurê Sûrî ava kir. Ew her du komîte bûn. Komîtek bû Komîta Qanûnî ya Meclisa Jin ya Bakurê Sûrî. Li ser esasê wî hinek qanûn hatin te'dîdkirin, hinek prensîbên nû hatin nivîsandin. Îro di vî kongreyê me de wê bê sedxwandin. Li gor wê ew komîta qanûnî wê karibe wan prensîbana rakin Hey'a Teşrî'î ya Bakurê Sûrî ji bo li ser esasê wê bê tesdîqkirin. Ev qanûn bibe di asta Bakurê Sûrî di hemû herêmê me de bê tebqandin. Li kêlek wê gelek têkiliyên me bi jinar çêbûn. Em karin bêjin jinên di herêmî de yanî ê di herêma me Bakurê Sûrî de Him di asta Sûrî de him jî di asta Rojhilata Navîn jî me hinek têkilî danî. Me karîbû diriya hinek bernamecê nêt em tewasulê bi hinek jinar bikin. Ji ber ku em dibêjin jinê li ku derê bi eynê ji bo hin hedefê û ji bo eyn armancê kar û xebat dike. Heta wê demê jî me karîbû hinek têkiliyê xwe bi wan daniye. Me gelek bernamecê înternetê hîwarat çêbûn. Me rastî me dît hevgirtina jina em karin diriya jina hevgirtinekê çêbikin. Ji bo wê jî her û her em li ser wê berdewam in. Û hinek biryanî nû wê li gor vî kongrî derkeve û taybet jî di vî kongrî de jî bi rêziknama me ya destpêkê wê hinek guhertin çêbe ji ber ku tedî piştî tu du sala dikeve nav kar û xebat hinek tişt hene gerek tu di ber çav derbas bikî hinek komîtê xwe hinek karê xwe rêziknama xwe jî hinek guhertin têxê ji bo wê jî rêziknama me jî wê îro vê hinek guhertin tê çêbibe. Endama koordinasyona me ya ku destpêka meclisa tesîsî 19 kes bûn ê ana me kirî 21 kes. Ji bo yanî endamê Koordinasyona Meclisa Jin jî wê 21 kes bin. Yanî bi giştî em karin ana vê bêjin bes her û her ev kongre heta bi dawî bibe wê bi hinek biryarnî girîng derkeve taybet ji bo rêxistinkirina jin, ji bo perwerdekirina jin, ji bo hevgirtina jin di hemî mijarî de, di kîjan mijarî dibe bira bibe. Ji bo wê em vî kongrê xwe li hemî jinan pîroz dikin. Her û her me gotî em dixwazin em timî em dibêjin em perçak Sûrî ne, me xwe Sûrî perçe nekirî, em perçak ji wê ne. Em daxwaza me her û her bi diyalogê re ye ku em jî Em bi ber Sûriyeke demokratîk ne navendî be, em bi ber wê herin. Hewldana me heye ku em têkiliya bi jinên Sûrî re. Yanî wedî jî wekî hinek mesajê ku ana di vî kongreyê ji me re hatin ê jinên Sûrî bûn. Têkiliya me bi wan hene. Em dixwazin di riya jinan re rastî em bi ber Sûriyeke pêşerojê, Sûriyeke demokratîk, pirrengî, ne navendî be, em bi ber wê herin. Canda Yûsif a Partiya Wîfaq. Taban em gelekî kêfxweş bûn ev vî kongrê ha kongreyekê Meclisê Bakur û Rojhilatê Sûrî û em jî bi rastî gelekî kêfxweş bûn em tevlî vê Meclisa Bakur û Rojhilatê Sûrî bûn. Taban nerîne Partiya Wîfaq di vê meclisê ha de bi rastî gelekî giring e. Bi rastî gelek tiştine gelekî baş dide xuyakirin ke partî ji cemîyê ehzabê siyasî re, ji civakî re, bi taybet ji jinê re, ji civaka jinê çawa tê de tê rastkirin. Gelek tîfaqî jî bi aliyê jinê de tê kirin. Gelek tişt rastî tedel jinê dibûn bes bi navê vê meclisa me karîbû em çareser jî bikin. Bi rastî em jî dixwazin gelek nakokî, gelek hêl li cem me hene bilaxas Rojava. Em dixwazin em keweka partî Partiya Wîfaq û dimnê vê meclisa Bakur û Rojhilatê Sûrî de jî gelek ara û iqtirahatê me jî hene em tê de derbas dikin. Em dixwazin ev ji niha hê jî xwe bilind bike, gelek araê wê hebin, di gelek saziyê dî de derbas bibe. Em di vê pêşerojê de em dixwazin ên em tiştekî gelekî başî bi navê jinê hemû derbas bikin û em ke partî jî gelek nakokî hene em derbasî vê meclisê dikin û em helekî tiştekî baş seha de hene û gelek sazî tê de hene. A bi rastî vê mecliseha heta niha karî çareserekî ji va bike ji helekî ji bi rastî ji jinê re deynê heta niha karî bû îtîfaqiya hemû jina bigihênê hemû jina bigihênê yekî çawa civaka xwe pê ve pêk bênê çawa tevlû saziya bê tevlû îdara bibê. Û rastî vê meclisa ha em spasî dikin ji hevalê me yê Lecneya Tehdîrî re, îdarî re. Hêviyê me hene bes em dixwazin nû pêk werin ev ev jinê ha werê xuyakirin, nerînê wê werê wadihkirin û çi tiştê di vî kongrî de werê gotin tenfîz bibê. Ne enû qewl û fe'l bê, ne enû bes qewlek bê werê kirin û bi rastî îşallah em tekîd in wê werê nefsandin jî.